Ma xwilo sibê şerekî çêbiye li Entabê li Xelicgê dûkê xwe wêra li devê avê Askerê sarî Moskov giranê ji êvarda girtiye çayê Qilicgê dûkê bi topa wardiya li hev digire bi topa nîşan davê. Li sarî Moskov girane em bi ordiya li hev digire bi topa nîşan davê. Qudretê digo delêlê perîzadê mala bavê min û te şewitiye Cevabekê nebxêrê min re hatî dibê derbekî da nebirê bedena bavê dibê siyarê Ereb. Hele bala xwe bidê birîna vî xweşmêrî li kûr xedare dayê derba bê xwediya devziravê yo yo Be yo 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 ma xwilo Ma xwilo sibê şerekî çêbiye li Entabê li Xelicgê dûkê xwe bikanî wêra zoza wa bi zoza Me dîcê varda li min tezel bû dengê ma aniga dayê hêrînê wê variş woza Me dî li min tê dengê ma niga ma hêrînê variş woza Qudretê digo delêlê perîzadê mala bavê min temîrat piyê Cevabekê nebxêrê min re hatî dibê derbekî da neberê bedena bavê ji bêşiyarê Ereb mêrê Dawid dozayê Şade şîdê berxê mala esadül dünyayê piro pir gelek roj oxir mêgiran li tim day li meydanê dajo sedevê axir mekîna dayê bê xwedê mîtalo zalo yo Be yo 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 ah yo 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 ma xwilo Ma xwilo sibê şerekî çêbiye li Entabê li Xelicgê dûkê xwe bikanî wêra li erdekê tere Askerê sarî Moskov girane ji êvarda girtî çayê Qilicgê dûkê bi topa nîşan davê dayê bordiya li hev digere. Li askerê sarî Moskov girane ji êvarda bordiya li hev digere. Qudretê digo delêlê perîzadê mala bavê min temîrat piyê Cevabekê nebxêrê min re hatî dibê derbekî da neberê bedena bavê ji bêşiyarê Ereb li birîna wî xweşmêrî kûr xedare ez ji ber êşa birînê zarê devê wî nagire yo yo Saet xweş. Carna işte ji bona vê ez dibêjim. Wek mamoste bi kilama xwe de anî ziman. Na heger ku saya dengbêjiyê nebe gelek biyerên ku li dîroka Kurda de, dîroka Kurd û Kurdistan de qewimî em ê jê bêhaydar bin. Yani ji bona wê dengbêjî tiştek girîng e. Nivîskî dîroka me de kêm hatiye destgirtin. Ev rastiyek ya bi xwe heye. Yani em va 50 salê dawî jî derêxin. Salên ku paşdetir tu herîn bi tevayî ji tu lê dinêrîn bi gelemperî bûyerên ku qewimîn. Yani şerên ku hatîn nava xwe de kirîn û kesên beyanî re kirîn an jî em bêjin qehremaniya ku heyî yan jî îxaneta ku heyî. Bi hemî bi saya dengbêja, saya kilamên ku dengbêjiyê de hatine heta roja me ya îro. Mamoste jî bi kilama xwe de dema ku gotî cardî ev rastî hat bîra min. Bernameya Awazên Zêrîn dest pê dike. Min destpêkê xwest ez vê rewşê hinek vebêjim wisa dest bi bernameyê bikim. Gera me ya bernameya Awazên Zêrîn berdewam dike. Vê seferê cardî hefteyek nû de bernameyek nû de em li Stenbol pêşiya we ne. Yani metropolek gelek mezin lê bi qasî mezinbûyîna xwe jî yani dengê gelek xweş xwe dihewandine. Yani ji Kurdistanê jî gelek dengê xweş derbasî va dera bûne. Li va dera tişta ku herî baş jî ew e ev hunera he hunera ku yan bijîn bingehî nehtiye jî bîrkirin hîn jî dê parastin bi saya mamosta. Em wisa bêjin. Mamosta tu bi xêr hatî. Na xêrê de wisa spas dikim. Tu hinek xwe min bide naskirin em wisa sohbeta xwe berdewam bikin dibe. Baş e serçava jî xêratina te dikim. Gelek sağ ol spas. Ez Sebrî Agirî ji bajarê Agiriyê me. Ev dem bi dem her bername dem tîne ziman îdî bûye wek kevneşopîkî. Rast e. Belê ji bajarê Agiriyê navçeya Dutaxê Ez ji zaroktiya xwe de nav kar xebetê dengbêjiyê de min dengbêjî kiriye. Ji malbatekê dengbêjiyê têm rastî. Bavê min jî dengbêj bû. Zaroktî de eşqa min hewesa min gelekî ser dengbêjiyê hebû. Zaroktî de ku ez hatim metropolê Stenbolê çend salekî navber dayê kar û xebat em bêjin karê ticaretê bazirganî filan ji ber van sedema ji bo aboriyê belê ji bo aboriyê ji xwe yanî hemî hewldanê em bijîn Kurda ku tên bajara têne metropola ji bo yanî tişta herê sereke aboriya xwe debara xwe jiyan hinek wisa dest pê dike belê jiyan ji wê de dest pê dike Van salê dawî salê notî şûnda min jî biryara xwe da min got ez ê bikevime nava yekser bikevime nava dengbêjî Û ji bona vê çanda dengbêjî ez bikaribim çi bikim yanî dikarim çi bikim, çi xebatê bikim, çi bikeve ser milê min ez jî di wî warê de min jî hewldanekî bikim. Em ketine navê ji wê çaxê hetanî niha em dixebitin ji bona dengbêjiyê ez qeydê min hene tomar dikim, arşîva min heye, lêkolîn dikim, mekale dinivîsim. Yanî serê xwe kurtasî ser dengbêjî gele dêşînim. Gelekî jî di warê xebatê xwe de jî ez bextewar im ji bona dengbêjî. Karê te berdewam bike mamoste. Belê em te behsa hinek tomarkirinê kir, meqaleyê kir her weke dîtirik. Ev wek xebatek pirtûk jî ew dibe ku derkeve. Yanî niha xebatê min ji xwe li ser wê esasê ne bi rastî ku ez yanî pêşerojê de pirtûkekî li ser dengbêjiyê yanî hunera dengbêjî, çanda dengbêjî Pirtûkekî wisa di ewa min de heye. Em hêvî dikin. Bîrdanga min de heye. Hêvî dikin zû pêk were û baş pêk bibe. İnşallah. Girîng e mamoste. Yani em îro tam qala çand û hunerê ku dema dikin em bijî hîmekiyê wê yê herî girîng jî yani qada dengbêjiyê ye. Ji bona wê dest pê kir min girîngiya dengbêjiyê got min got ya roja me îro de min got dengbêjî were şîrovekirin. Yani dîrokê rastiya ku dîrokê de hatî jiyankirin hinek roja me îro de vedibêje yani bi devkî dibêje. Zaten bi meneya xwe ji wê derê tê yani wateya xwe ji wê derê digire tê. Ji bona wê ev xebatên vî awayî heger derbasê nivîskî jî bibin yê daha mîsoger bibin, yê daha baştir qahîmtir bibe. Hinek min wisa pênase bike. Ji bona wê jî ev xebata gelek girîng e divê mamosteyê mîna we hinek berpirsyartiyê vê xebatê bigirin ser milê xwe. Tabî ne tenê em bêjin em barê hemî nedanin ser milê we, divê alîkariya we jî hebe. Yanî ji bo vî karî ev kar hîn baştir bi encam bibe. Derdorên ku vî karî ve dimijîl dibin hene, derdorê em bêjin bikaribin alîkariyê her awayî de wek alîkariyek xurt jî bikin hene. Divê ev hevdu temam bike, dema ku ev hevdu temam kir xebatên hîn baştir ez bawer im ew ê derkeve holê. Serkeftin em dixwazin. Em hêvî dikin. Spas dikim. Demek zû bigihîne encamê. Ji xwe ez yanî di vî warî de valayîkî dibînim. Li ser dengbêjî herçî kesên ku dinivîsin yanî tenê jiyana dengbêja û kilama dinivîsin. Yanî ev jî dewlemendiyek e rêz digirim ji bona van xebata. Lê di hêla Teorîk de an jî em bêjin yanî di ew hêla hunerî de tiştê ku yanî dengbêjê nû ciwan ku hîn bin ji dengbêjî ku ji bona hîn dengbêjî çi ye naveroka dengbêjî em bêjin meqam, awaz, serpêhatî yanî van tiştê hayîna dewlemendikî dide bîrdanga dengbêja û em bêjin kesên dengbêj hezan falan. Di vir de jî yanî valayîkî ez dibînim ji ber wê. Sedemê dixebitim serê xwe gelekî diêşînim. Hêvîdar im em ê xebatekî bi rêk û pêk baş bikin. Em jî hêvîdar in ji bona te. Dilê dengbêj hezan û dengbêjan. Gelek baş e mamoste. Wek dî em bijin karê dengbêjiyê niha roja me îro de cihên ku tu lê dimînîn, hevalên ku tu bi hev re dixebitîn yanî asta wê çi ye, çi nînin? Yanî em bijin pêşketinek baştir heye, nînin, cihê xwe de êjmartin heye. Hinek tu dikarî rewşê vegihînî ji me re? Niha rewşa dengbêjiyê ji xwe li ber çavan e. Yanî taybetî jî rewşa Stenbol em Stenbolê de dijîn vê metropola han da. Yanî mixabin ji bona dengbêjî xebateke wisa za bi rêk û pêk ev xwe jî di nav de ew jî wek kêmasîkî ji xwe re dibînim yek rexnedanekî bidim. Yanî bi rêk û pêk xebatekî wisa têr û tije ji bona dengbêjiyê mixabin Tune, tenê em yanî di xelekeke teng de dizvirin. Me çend salê em bêjin derbasbûyî li Navenda Çanda Medê me ciyê dengbêja çêkir, ava kir, odekî wisa xweşik me ew çêkir. Lê mixabedin ew tofana 15 tîrmeyê hat lê ew jî hemî hildan yanî talan kirin birin. Ji wê çavê em nava hewldan dan, nava xebata dan em yanî bên derfet îmkanatekî çêbe ku em ji bona Ji dengbêja ciyekî dengbêja vekin. Yani dengbêj bên ji xwe re li wê em bêjin li hev biêwirin. Dayîn standi bikin, nîqaş bikin, nirxandin bikin û kilamê xwe bêjin, em tomar bikin hêla teknîkî de jî pêdivî bi xebatên teknîkî jî hene. Lê mixabin heta îro me xebatekî wisa hê neda rûştandin. Lê hêvîdar im pêşerojê em Li ser radiwestin em ê xebatek Em jî hêvî dikin zû çêbe. Mamoste mîkrofonê em bidin te. Dibe? Belê. Dele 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 lê her tim lê lê ax dele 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 lê li wê tim têlê Delê qurba min got gulê gulayê lê xamir pêtê Wele sura sivê bîna bayê eceb yemayê lê her tim lê tê Sungî berê min marûmê fenanî sinya zêr û zîvîn dorkil dayî bêlo min be Dema mûrî lê bê gere lê çingî jê tê Ax delê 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 lê li wê tim têlê. Delê qurba min got derva ewre lê reş û tarî Wele taviya berfê û baranê lê tev dibarî Şevê nîvê di şevê hewşa dirê mala bavê te re derbas û milê mil milê te ket. Delê qurban te re son bixwe ji me wetrê lê tu dîwarî ax delê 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 lê li wê tim têlê. Delê qurba min got gulê gulayê lêl ber qefayê Wele sura sibê bîna bayê ece yemayê lê pê redayê Le bihara xelqê tema gulê xwe çinîne mavdalê xwedê gula xwe neçinî Deja ma li qeyayê wasê li bêlanê bilind Suyê xwe ser sosinê da xar kir maye li ber surê Lê vê sermayê Ax delê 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 Lê her tim lê lê Ax delê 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 ax vê tim têlê vay vay. Deng dinê be mamoste. Te qala ew xebatî kê xwe kir. Mamoste em bijin hêla çîrokê de rewş çawa ne? Mesela em bijin kilamên berê bi hemî wek tu jî baş dizanî xwedê çîrokeke yani çîrok hatiye jiyankirin ku biye kilam. Niha em bêjin ser vê jî xebatekê te heye gelo? Niha ji xwe dengbêjî çi ye ku em bêjin tenê yanî kilam gotin nîne. Yanî dengbêjî ew e ku çîroka kilamê jî bizanibe. Dengbêj yanî qe nebe hinekî serpêhatiya kilamê û çîroka wî naveroka wî bizanibe. Ji aliyê kî ve hatiye gotin, dever kê der e, herêm kû ye. Yanî nasnama kilamê bi kurtasî, yanî nasnama kilamê derê holê. Yanî ev jî ji bona dema îro, ji bona arşîvan, ji bona ciwanan, ji bona dengbêjhezan falan. Yanî çawa ku em bêjin hemî çanda de repertuar henin, em bêjin yanî muzîka tirkî, erebî, farsî, em bêjin yunanî, rojhilata dûr, rojava. Yanî tu dinihêrî hemî em bêjin klasîkê wan, muzîka wan xwedî repertuar in, xwedî nasname ne. Yani em jî lê dixebitin, dengbêjiya kurdî jî di nava klasîkên cîhanê de be xwedî nasnamekê em bêjin. Cihekî wî jî hebe yanî. Cihê wî hebe. Lê tenê hima kilam peyvên kilamê tenê na serpêhatiya kilamê, naveroka kilamê, bêjin herem, alî kî ve hatiye gotin çêkirin, viya jî pir tiştekî girîng e yanî ji bona Ewa tomarkirina em bêjin kilama da ewa da dibê. Peki mamosta em bêjin ji bo vî xebatê tomarkirinê em bibêjin hin hinek carna astengî jiyan dikin yani em ji qaynaqê ku xwe bigihîninê hin hinek agahî ji wa bistînin yan ji hinek derdorê wisa ji we re dibin alîkar gelo hene an tune? Yani elbete mixabin em têkildar in gelê devera re em dixebitin yani hêla Serhedê bi giranî ez gelekî em geriyan in, li pey şopa dengbêjan ketin in. Ser van serpêhatî û em jiyana dengbêja, kilam ji alî kî hatine çêkirin. Yanî em yekser bi kesa re diyalogê danin, têkilî danin. Yanî ji ber xwe ve serê xwe yanî wek em bêjin çi hatiye guhê min, ez jî wisa em bêjim bêjim yan bînim ziman yan jî em bêjin tomar bikim bidime weşandinê. Ev tiştekî çewt e. Yani 100% kesê ehl ku wê meselê wê çîrokê dizane, serpêhatiya kilamê dizane, bûyerê dizane, alî kî ve hatiye gotin em bi wan re têkildar in. Pir baş e. Ew ew xebat zaten welê encam dibe. Ji dervê wê mesela bijin kes Bi tenê tiştê bihîstî jî dikare heta astekê biçe. Lê we mîna te gotî xebatek ku berfireh be, xebatek mesela em bêjin her kes jê sûd vebigire derkeve holê, divê hinek lêkolîna wê bê kirin. Yanî lêkolîn çiqas were kirin, mirov xwe jî derbarê kilamê de, çîrokê de hîn pêhtir agahiyê nû distîne, bûyerên nû mirov carna pê hîn dibe. Ji bona wê xebatek baş e. Divê wê esasê em bêjin rûgo roja me îro dema pênaseyek tê kirin bêjin bilimsel mirov gor nêzik bibe ew ê baş be tabii ki ev hinek rastî ji xwe re. Yani rastiya tişta dibê derê holê çi dibe bira bibe. Yani bi çavekî hêsa wisa meriv dibê li vê hunerê nenêre li vî çandê nenêre. Dengbêjî bingeha muzîka kurdî ye her tim dibêjin zargotina kurdî ye beşe ji wêjeya kurdî ye. Yani pir awakî bi ilmî em bêjin zanistî xwedî lê bê derketin. Tamam. Mamoste em kilam govendî guhdar bikin dibe? Dibe. Musa meraq kir em bêjin hêla Serhedê gelemperî şêweya wa piçek dî cudatir e mesela em bêjin wek aliyê me nînin. Min dixwest ez alîkarî jî bidim ez nikarim em tenê guhdar bikim dibe ev baş dibe. Ez wê çaxê bendekî kilam bêjim li Bendek kilam bêjim piştî wê em yekê ya folklorîk dikarî li ser zêde. Baş e. Werî loy de herê de herê de herê de herê de herê ma de herê de heya mirinê waxîno Kesero kedira dilê mesmerê Wî delo. Lawiko sibeye dilê min evdalê kele kele ji germa vê havînê. Lawikê min evdalê nexweş bê hal dayê nexweşê nayê nivînê. Ez nizanim çi koray bi xwe dabîn û rabim destê gede lawkê xwe bigirim dayînim li eywanê li odekê li ber pencerê nemînim şa neşînê vay vay. Ez ê rabim bi destmala sedesê xwe bigirim ser lawkê xwe da bikim bav baweşînê. Herge dê û bavê min ji der de hatin gotin keçê la ew kes jî bijîn korayê bi çavê we de were qey hûn nizanin le lawikê min e xwe ji bê hal e ez ditirsim herim lawikê xwe têr nebînim ca bimirim bi vê kulê bi vê derdê vê kederê vê birînê vay vaxey xwerî loy de herê. De herê yê de herê yê de herê yê de herê de herê De heya mirinê waxîno kesero kedera dilê mesmerê vay vay Hey vay Wez hatim te bibînim lo lo wey lo wey lo wey lo Bejna zira bixemlînim keçikê wez heyrî te me Bejna zira bixemlînim delalê wez benda te me Qe xwesî bavê neda lo lo wey lo wey lo wey lo Bi desta bigirim revînim keçikê wez heyrî te me Bi desta bigirim revînim lê werz û dostbextî te me Wez çûm derî dadayî lo lo wey lo wey lo wey lo Zerî di mal da pal dayî keçikê wez heyrî te me Zerî di mal da pal dayî delalê wez benda te me Min payî negdêrî da lo lo wey lo wey lo wey lo Ji xewka şirîn bazdayî bi keçikê we di heyrî te me Ji xewka şirîn bazdayî bi delalê we di benda te me Wez çûm derî zirze kir lo lo wey lo wey lo wey lo Zerî di mal da mêze kir keçikê we di heyrî te me Zerî di mal da mêze kir lê delal wez benda te me Mi kir ne kir ne hatî lo lo wey lo wey lo wey lo Dil û cergê min zer kir keçikê wez heyrî te me Dil û cergê min zer kir delalê wez benda te me. Saet xweş. Gelek xweş bû. Ev jî hêla Serhedê bû ne wisa Belê. tawî. Belê. Pir xweş bû. Min nebîstî mamoste em bijin e, taybetmendiya ve bernama jî bi vî awayî xwe rû dide. Ev Gelek stran tiştên nû mirov min di dibîse. albûma xwe de xwendiye wek potporî. Lê straneke e, baş e yanê tê guhdarîkirin. Tê guhdarîkirin. Gelekî hêvîdar im. Te qala albûmê kir, albûm te çêkiriye mamoste? Albûm Belê jî hene. albûmê 2015 de albûma min dege bi navê Doza Ciwan. Doza ciwan. Belê. 2012 de çêkiriye ne wisa? Piştî wê xebat Yani min piştî wê şûnda albûm dernexist. Min fehm kir. Em hêvî dikin xebatên vî ayî tu berdewam bikî mamoste. İnşallah. Yani aliyek hem lêkolînê te hene ji bo ev lêkolîn hîn encamtir bibe û hemana vê xebatê te hîn baştir bê xuyakirin divê tu bixwînî jî yanî xwendina xwe jî berdewam bikî. Ev artık Çi hewce bike em dikin. Klîp çêdibin, single çêdibin ji bo ki hîn baştir mirov karibit bigihê armancê ev pêwîst e. Mamoste dem nema. Belê. Em gelek keyfxweş bîn. Ji keyfxweş Nasîna te jî, dengê te jî. Berdewamiya van bernama dibê inşallah. Gelek sağ Ji we re jî quhet be we pîroz dikim. Serkeftin dixwazim ji we re jî. Gelek spas mamoste. Yani kar xebatê me jî ev in. Çi çav bixwaze em li gel hev in. Sohbetek xweş bû mamoste. Hinek te qala xebatê xwe jî kir. Em hêvî dikin armancê te hemû yek bi yek pêk werin. Bi ked û hevdana te jî em bawer dikin ew ê encam bibe. Ku wê çaxê em kilamek biqedînin dibe? Dibe. Tamam. Bernameya Awazên Zêrîn Sabriyê Agirî li Stenbol anî ser ekranê we. Bi rastî jî me hinek sohbetên xweş kirin. Em bijin rewşa ku dengbêjî tê de, bi çi astê de. û xebat divê kîş astê de werin kirin çawa bê kirin rêbaz vê çawa ez çi bin çi nebin hinek nîqaşên me ser vê mijarê çêbûn em gelek spas dikin ji bo tevlîbûna mamoste jî na kilama da em guhdar dikin hîn jî bimînin xweşiyê de. Hilosyara qurba min go ji xwe te heyanî xwe te. Ax wê caş xwê tê La halê rebenê gulê gorînê Sibeye bi reswar peyayê male bavê min ser kura xwedê siwarûne jîranê ji tûranê ji certê ji cûrdê dacan tên li terxa rê tê xey Swarekê li komêtî kapreşî sare qapûtekê reş li min lane Ji gavê dinê da bi tenê dajo li pêşiyê tê de swaro Le swaro de swaro xey Agirê kulê bikeve mala vî hekîmî vî doktorî sertebîbî Çawa swarê mala bavê min rebina xwedê li hêşa konê reşê qemerî avêtî erdê. Ji siba xwedê da bi kêra bi gûzana tu bala xwe dê ketiye gula yekiyek derxe nermê hêtê de swaro le swaro de swaro xey gidîno swar silê efadî swara ferhê Mêrxasî mêra Ûsivê Faro siwarê gewrê de siwaro Ele siwaro de siwaro Lê wezê çûme pêşiya wan çîvana min ê guhon guhon xwe dike. Ez ê diçûme Diyarbekirê mêrge Ehmedê êlê berê. Destige min e gî çêbiradim hevsedê.